گوندê Hedebat gundek Kurdiyê parêzgeha Helebê devera Babê Melbenda Iraqê. Neşteciyê wê nêzî 1300 kesî ne, panava gund jî 2500 hektar e. Ji êlakê tikan e, tenê malek Ereb lê heye û malek yan malbatek Turkmanî. Gundî bi zimanê Tirkmanî dipeyivin ji ber ku gund li ser sînorê Tirkî û li dema Osmaniya jî bixwe zimanê Tirkî hiştibûn gundî pê peyivin ji ber vê yekê bi zimanê Turkmanî dipeyivin. Mervantiya wan bi gundê Şawayê Kurdî heye û Numan û Tilcercî û Qeherkelbîn û Tilşeîr. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 57 kîlometr û dûrî Babê ye ew jî ji hêla Bakur 27 kîlometr. Dûrî Raciyê ji hêla Rojhilat 3 kîlometr û nîv. Derdora wê bakurî wê sînorê Tirkiyê Sikatirênê ye, başûrî wê gundê Alcî ye, Rojhilatî wê gundê Efrîya ye û Rojavayî wê Iraqê. Gundek kevnare ye vedgerê hezarên sala. Entîkê lê û nexşeyên nîgarên zerdeştî û romanî û bêzantî jî lê hene. Girek pir mezin li gund heye û çalek avê ya romanî. Xwe karê çandiniyê dikin, genim û ceh, nîsk, nok û hemû cûreyên liba ji ber ku xaka wan pir baş e û ava bîra jî pir e. Kartol, pîvaz, destgahên havînî pir lê tê çandin û darên zeytûna jî lê hene û ê tirî. Piraniya neşteciyê gund karê çandiniyê dikin. Bixwe wan parastî li ser çanda xwe a Kurdî û te edatê xwe Kurdî tevî got bi Tirkmanî jî dipeyivin. Wekû yê wek gundê din xwe nearambû ji ber pevçûnê di navbera rejîmê û opozisyonê, destpêka krîza Sûrî de û piştî 2 sala ji van pevçûna Daeş derbas bû. Hin ji gundiya kuştin û hin xanî hatin rûxandin û millet koçber bû bi hêla Bakurê Kurdistanê yan Tirkî û hêla Cizîrê û Minbic. Di dema kontrola Daeş ser vî gundî jî girtin pir çêbû. Xelk jî hatin kuştin, çê got Kurd, gotin Kurd gawir in wek Daeş diko. û bi vî rengî jî ev çekidarên got bi ser Tirkî ve ew jî vî karî dikin. Gundiya dixin bin işkence ji bo gundvala bikin ji kesên wê û malbatê xwe bînin û guhertina demografî çêkin. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdala Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.